Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li diaspora, êvar baş hemû kesê nuha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diasporayê. Temaşevanên hêja em îşev li Almanya ne. Mêvana me wek navê xwe hêja ye. Hêja hunermendeke Kurdistanî pir alî ye. Ew muzîsyen e, dengbêj e, tiyatro, fîlm, sînema, stand-up em çi bêjin tu beşek hunerê nehiştiye ku dest navêtiyê. Lê dest avêtibe kîjayê jî pir xweş ji heq derketiye û pir xweş jî lê kiriye. Carna em ê wek jineke Kurdistanî li gundê Hizniya li Kurdistanê dibînin. Carna jî em ê wek keçeke Kurdî pir modern li kolanê bajarê Ewropa dibînin. Hêja tu hêja ya hêja tu bi xêr hatî bernama Dengê Diaspora. Xêr û silamet ser çava Roza. Ez ji gelekî spas dikim ji bo te min kir mêvanê bernama xwe. Mê ka bîn mazûbaniya te çawa min bibînî. Gelekî spas ser çavê min. Hêja ez gelekî wek jinek Kurd, wek dayikekê ez gelekî dilşad im ku ez ciwanên wek te dibînim ku destavêjin hunera Kurdî, çanda Kurdî û bi Kurdî pêşkeşî me dikin. Ji min re kêfxweşî îro ez bi te re di vê bernameyê de sohbetê bikim. Te pîroz dikim, destê te sax be. Gelek spas lê tu jî ciwan e nebe yanî wek min ciwanek dî filan navbera me. Spas hêja. Hêja beriya ku em dest bi sohbeta xwe bikin û li ser hunera te hinekî te nas bikin. Hevalê me ji vîdeoyê te surprîzek ji me re çêkirine ka em bi hevdû re lê temaşe bikin û dû re em dewam dikin. Ka surprîzî çawa ye? Tamam. Roza me hatî bo xwişk û biratî pîroz bikin Newrozê dermane yekîtî pîroz bikin Newrozê dermane yekîtî bê şer pevçûn bi soz û doz Kurdistan xweş e tu bi xêr hatî Newroz Kurdistan xweş e tu bi xêr hatî Newroz. Gundekî Kurdistanê ye û ew ê di derbarê rewşa korona ya dawî ya li gundê xwe agahiyan bide me. Êvar baş Nûrê xanim. Êvara we bi xêr, Xwedê ji we razî be, Xwedê we bihêle navê min Nûrê Şax jê berda. Ez mixtarê gundê Hisniya me, em gelekî teşekur dikin ji bo we em. Serê pîs serê mirî her kes bûye weke mirî rewş û fena bûn her kes tewandar li malê li ser nûçe her kes nanê seq teq teq mîr çû her kes dîn bûye tenê ez dixwazim bêjim em e xema wan in tenê ez dixwazim bêjim em ne xema wan in. Min qe pîs ke tu nikarî min bixîne min bixwazi bitirsîne tu nikarî min bikujî çûme min bavêje her kes were ser min pênke lêxe qet nebêje reş û spî tenê ez dixwazim. Em ê dîsa berê xwe bidin gundê Hizniya ji wê derê Hacîre Xanim li me digere em binêrin bê Hacîre Xanim çi dibêje. Êvar baş Hacîre Xanim. Êvara we bi xêr. Navê min Hacîre. Ez ji gundê Hizniya li we digerim. Wele derdekî min heyî min xwe avêtî bextê we ez hêvî dikim hûn ê ji min re çareseriyekê bibînin. Em gelekî spas dikin ji ber ku tu li me geriya. Ez bawer im mêrê te te ji malê avêt ne wisa? Erê. Û mesele çi bû? Meseleya bîkînî bû çi bû? Xwe min ka ji wir meseleyê ji serî bibêj. Te dî ê me keçikek me hebû, keçik tu dî emrê bû 27 û tu dî qismetê wê dernediket. Keçika Nûrikê jî ez nizanim ev keçik yanî xwe çer dike û her ro di ro, her ro di ro, her ro di ro, her ro di ro texsiyek tê ber mala wan, texsiyê xerîb, plaqa Wanê, plaqa Mûşê. Min got yanî vana ji ku tê? Te dî min hinekî araştirme kir, di navê tu dî keçika wan jî dilan fîşek, ser çavkê wê a quska devê wê goştê tirşikekê jê derdikeve. Min got yanî ev çi ye? Navê keçik bîkînî li xwe kirî û xwe avêtî ser Instagramê. Kî wê li wê derê dibînin dibêjin. Bi Cemîla re biaxivin ji ber ku wê li bin kiras deling li xwe nekiribû. Lê mixabin kêliya dawî Cemîla biryar da ku dernekeve ser bernameyê. Wek ekîba Fesadî Show ji bo we em gelekî li ber wê geriyan me wê îkna kir ji bo ku derkeve ser Fesadî Show. Em ê aniha bi Skypeê lê bigerin. Êvara te bi xêr Cemîla, em gelekî spas dikin ji ber ku te qebûl kir tu derkevî ser bernameyê. Êvara we jî bi xêr, Xwedê ji we razî be, ez gelekî teşekur dikim. Cemîla, me bihîst ku te li dawetê li bin kiras derpiyê dirêj li xwe nekiriye gelo? Yarê wele derewa dikin, bêbextiya dixistiyê wê ê min saet 12 ve 24 saeta derpiyê min sibê nîvro êvarê ez serê xwe jî derpiyê xwe dişo. Bes wexta ez kê yanî serê xwe bişo ez vê fit fit ez di saniya de giş dikim û ew qas yanî serê te serê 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 te. Lê me wekî din bihîst. Derew. Yanî Xalîse ji me. Wî ca bû 20 sal çû eskeriyê û îda xwe eliman hinekî tirkî Min dî ha carekê ji min go go senî sevîyor e. Min jî go senî sevîyor çi ya? Go yanî ji te hez dikim. Min jî go wele ez jî senî sevîyor. Îja vana giş asîmîlasyon e ha. Eskerî. Geremê ka ew kî bû? Nebe yeke Motî bû, ya yeke Amedî bû, ya jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû? Nebe yeke Motî bû, ya yeke Amedî bû, ya jî ew Serhedî bû, na wele Batmanî bû. Belê. Çend dîmen ji hunera te hêja. Gelek spas û xweş amadekî bi rastî jî tam yanî hêja ne. Hêja ne Tirk. Belê. Hêja em destpêkê piçekî em bixwa em dixwazin hinekî te nas bikin. Em ji çûkaniya te dest pê bikin ji Deşta Mêrdînê ya jî ji Dêrikê ji Qesra Qenco biçûkaniya xwe de em hinekî te nas bikin hêja kengî li ku çawa ji ku derê Kurdistanê yê hinekî behsa xwe bike. Ya işte ez di sala 1988an de li Dêrikê li Qesra Qenco ez ji dayik bûme. Çîrokek jî heye çima ku tedî navê min hêja ye. Tedî wexta ji min dipirsîn digotin yanî wateya navê te çi ye? Min ji ciya xwe pirsîbû, ciya min jî gotibû yanî hêjayî her tiştî yanî bi tirkî digot her şeye değer. Wexta ji min dipirsîn min jî digot yanî hêjayî her tiştî dawî ez hatim üniversite min fêm kir ku yanî bes hêja hêja yanî bi qîmet e filan ne hêja tiştî ye. Îja rojekê min got yadê te ji bo çi ji min werê got yanî roja ku ez çêbûme xalê min şehîd ketiye. Di sala dedî şerê şikestûn na ez neqe şerê şikestûnê çêbûbû. Li wê derê xalê min şehîd ketiye û ez çêbûme îja ca min bi lawisa ye yanî ez hêno çêkirime û her kes çûye şûna xalê min. Û ja tenê maye hinekî ewilî giriyayî yanî ber xwe ketî filan. Dawiyê jî xwe xwe aş kiriye. Gotiye yanî welat hêjayî her tiştî îro birê min ji bo welat yanî jiyana xwe ji dest da. Sibê belkî keça min jî ji bo welat yani ez wê jî wenda bikim lewma yanî ji bo min tu hem tu hêjayî her tiştî hem jî welat hêjayî her tiştî. Vî rengî kirine hêja. Û di jiyana jiyana min jî jiyaneke aloz e ya rast ez anha tê tevê ew wek tevî ew programanê tevî tevî dibêjin acıların kızı yani yok Tevî ez ez dikerim çünkü wa ez bêm kî meytek di hundirê min heyî meytek ji bo ez wî meytî veşêrim ez dikenim ha. Yani min hinekî bi zext û zor min bi dijwarî mekteb xedand yani bi bi terrika bi xwest yani ji ber ku min nedişandin mektebê filan bêvan pirsgirêkê wisa hebû yani tebî ne ji ber ku li dijî xwendina keçikan ne xema wan bû xwendin filan min jî wek xelasiya xwe yani ji xemsarî tu dixwazî bêjî xemsarî ji xemsarî yani tiştekî muhîm bû filan bêvan min jî wek azadiyekê yani wek rêyekê ji xwe re didî Werhal heta ketim Boğaziçiyê min li ber xwe da û piştî ez ketim Boğaziçiyê jî yani min bawayekî ez hinekî ez pir dişoxim yani ji mektebê hez dikim. Beşê hêja ew beşa beşa Boğaziçi ku te xwend ew înteresa ji ku hat ew ew baldariya ku tu ziman bixwînî ji ku hat. Ez li hê di mekteba seret mekteba seretayî min qedand min wê çaxê fêm kir ku cara ewil wexta min dersa îngilîzî girt min lê nerî ez ji her kesî zûtir fêrî îngilîzî dibim. İnsan bû wê çaxê min got ez ê bibim mamosteyê îngilîzî. Û ji bo wê jî ez xebitîm bes tabî kî min nizanî ku ez dikarim têkevim Boğaziçiyê. Boğaziçi puanê wê pir bilind e. Hingî ez pir dixebitîm ez ketimê yanî. Û piştî wê jî min li wê derê edebiyata îngilîzî xwend. Ji ber ku wê derê beşa mamostetiyê tune ye. Belê belê. Û piştî wê jî min Zanîngeha Kolombiyayê ya li Amerîka min bûrs derxist salê 90,000 dolar bûrs didan min. Bes beriya ku ez herim wir ji bo masterê bikim li ser edebiyata berawirdî comparative literature dibêjin. Yani edebiyata leşkên Amerîkî û edebiyata a Kurdî bida ber hev ya ji edebiyata Amerîkaya Latîn. Ya min xwe fêrî îspanyolî jî kiriye yani îspanyoliya min jî heye hinekî anha ji ber ku min kar naniye hinekî xerab bûye bes heye yani bingehek heye. Bes işte ji ber sedemên siyasî ketime hepsê beriya ku ez herim û bursa min şewitî filan dawiyê ez mecbûr mam werim vir li vê derê wek pênaber min serî li vîzeyê da vîzeya Amerîka ji min dîsa derneket min jî dev ji akademiyê berda min got zê zêdetir hêla xwe ya hunerî pêş bixim wek projeyekê min xwe nêrî û Te got tu ket hepsê li gor ku Me me dît ew tu înstrument û tiştê tu gelek tiştê hunerî te li hepsê ya te tu dibêje ez li hepsê hînî gîtarê bûme û min dikarî nekî behs bike yani ew ji ku hat belê. Yani ez beriya wê di koma Kardeş Türküler de wek komek wanî biçûk li Boğaziçi hebû min li wê derê perwerdehiya a ji bo strangotinê a bes stranê gelerî yanî. Girtibû. Di hepsê de wek du meha dersa dersa gîtarê ji bo me hat dayîn. Ê dixwestin dikarin tevlî bibin. Ji ber ku wext hebû milê me ez zû fêr dibim yanî. Û ew bi ew akorên ku yani ez pir baş aniha jî gîtarê naxim. Ew akorên ku ez dizanim wa stranê xwe û bi tarzek min milê nerê ku heye. Yanî milê nerê ez stranê xwe çê dikim û stranê min kêfa min ji wan re tê û dawiyê min xwest ez wan bi însanan re jî parve bikim. Carna te dê Dibêjin tu ji bo çi dikî? Tu mesela hinek lîstikvaniya min dibînin, dibêjin hêja lîstikvaniya te baş yani ji aliyê muzîkê te tu ne jê hatî dev ji muzîkê berdim. Min got ji bo ez ne mecbûrim dev jê berdim û tiştê ku ez dikim ez hez dikim yani û ê ku jê hez nekim re yê guhdar neke yani. Baş e hêja ev ev tu me got tu piralî her dehtiliyê te her yek hunerek e û tu gişa jî pir xweş ji heq derdikeve bi rastî û li te jî dikin yanî em wek şanoger te dinerin xweş xweş tê çav û xweş tê guh muzîsyen gîtar vana giş ev tu gişî bi hevdû re çawa dikare bi hevdû re bimeşîne. Ya rast êm ez însaneke wisa me ku ez nikarim bes li ser tiştekî bisekinim. Çimkî ez zû aciz dibim, konsantrasyona min hindik e. Mesela ez saetekê ser tiştekî xebitîm, ez jê aciz, ez ne ez nema kar berdewam bikim. Îja tiştekî din hebe mesela, saetekê mesela min tiştek nivîsî, ez saetek din işte gîtar saetekê gîtarê bi gîtarê mijûl dibim, saetek din tiştekî din dikim. Bi vî rengî ez zêdetir ez fêdê dibînim yani wexta ku ez tiştê cuda di heman demî de dikim. Belê. Wala hêja yani em em bixwazin mesela ez ana piçekî tirsiya min ana salek din gelo em ê em ê şanoyê te nebînin yani em ê tenê muzîkê bin ya jî me tiştekî din bibînin. Na na yani zaten her tişt ji we re yani anaha te dî her tiştî ez bi derfetê xwe çêdikim ew jî diyar e yani mesela kesek tune min kameraya bigire ez kameraya min bîne her tim li cihekî disekine nikare tev bilibe na çi lê tenê dikim. Belê Te got gîtarê me got gîtarê baş lê dixe ji xwe em dibînin em zanin. Tu înstrûmentê din tu li erbanê jî dixe ez ne şaş bim. Ya erbane saz çawa ye tu? Na saz yani gîtar û erbane û Yani bi awayekî baş ez nikarim ez nikarim her rîtmê lêxim ez nikarim her tiştî lêxim ez anha min biryar daye zê dest bi dersa gîtarê bikim. Yani erbane ya rast erbane ez ne erbane cî min yani ez erbane jî pir xweş lê dixe. Hinek ez min diyarî kiribû li malê ez xwe re ma ez xwe ez xwe lê dixim yani. Baş e hêja ez werim ser paşnavê te. Bi rastî pir balkêş e. Yanî wek protestok baldar e. Dixwazim tu behs bike ji ber ku tu di hin klîpê xwe de tu dibêjî ji bo min netirkbûn ji kurdbûnê ji pir kurdbûnê muhîmtir e. Yanî ku tu karî hinekî behs bike ev mesela netirk çi ye? Yanî mesela Ji hêlekê mesela ez xwe wek neteweperwer ez diwesfînim bes ji ber ku em netewekî bindest in, em gelekî bindest in ez neteweperwerî dibim. Rojekê em bibin serdest wê çaxesê dev ji min got xeyala min herî mezin ew e ku ez rojekê derkevim kolanê Kurdistanê û ez bibêjim azadî ji bo çiçikan bira polîsê Kurd bixin. Yani ez ez êdî naxwazim bira polîsê kolonyalîzm. Yani. Asteke wisa xerab e ku yani ya rast ez xwe wek yani ez çepgir im yani ji her aliyî nêrîna min jiyanê nêrîneke çepgir e yani ez mafê heywana mafê zaroka mafê jina mafê vegana yani bi çi ev tiştana mesela normalde neteweperwer van tiştana nahebînin yani. Yani wexta tu bawayekî jêrbên çi fire lê binere. Lewma jî mesela îro min nûçeyek dît, nûçe yekî Kurd ez bêm qey tecawizî biraziya xwe ya xwarziya xwe kiriye, xwarziya wî 17 salî ye û di hepsê de bû û bi DNA'yê hatiye yanî tespîtkirin ku wî du roja ser hev tecawizî keçikê kirî, keçik tehdîd kirî û nehiştiye ji kesî re bibe ji filan bêvan û ji ber ku dewleta Tirk jî ji xwe dewleteke tecawizkar e û tecawizkaran diparêze ev berdan e. Ev bênamûsa hatiye berdan yanî normalde me tiştekî nake tedî ê me ez neh meha min tiştek jî nekiribû ez bi awayekî girtî hatim darizandin. Ê we rê berdidin û piştî ku hatiye berdan jî malbata wê bi def û zirne xêrhatinî lê kirî. Way te baş kir yanî. Ew ev jî kurd e. Yani kurdbûn ne tenê sedem e ku mere baş e. Lewma jî bes ama Tirkbûn tabî kî tişta herî xerab. Yani ji ber ku li ser me hatiye ferzkirin em mecbûr yani ji me gotine hûn Tirk in hûn yani Kurd tune ne ji ber hewldaneke ji wek tekoşîneke ji bo hebûnê ye ya rast. Her tiştê ku ez dikim jî wisa ye. Yani muzîk jî wisa ye, sînema jî wisa ye, şano jî wisa ye. Motivasyona min ye herî ewil ew bû ku ev bi Kurdî ne. Belkî ez ne Kurd bama ez bi hunerê re mijûl nebûbama yani. Ji xwe min ê ew min ê bigotan ev mereqa te ya hunerê kengî dest pê kir yanî berî üniversiteyê ya piştî üniversiteyê ya jî üniversiteyê zanim ku tu li üniversiteyê gelekî çalak bû. Berî üniversiteyê tevî ez li mala apê Mehmed dima pîrka min. Pîrka min jî yekek jinek feodal e yanî tedî ez diçûm rojekê li mektebê tiyatro hebû. Heftê rojekê piştî piştî mekteb diqediya ez li wir dimam heta saet heftê êvarî wan ez dereng dihatim malê. Pîrka min got qîza min aniha digot keçikek ji xeynî mektebê heta vê saetê li derve dimîne va yanî nayê qebûlkirin. Yani bi vî rengî yanî wek hobiyekê bû min jê hez dikir. Bes yanî derfetê min tune bû û mere zarok jî mere ditirsiya rast. Yanî ji bo ku ez wê cesaretê di xwe de bibînim ez ê strana bêjim, ez ê derkevim ser sahnê. Ev tiştana mere jê ditirsi yanî. Ez bawer im gelek jin jî hene jê ditirsin hinek ji min dinivîsin. Dibêjin bi rastî jî tu îdola me ye, em te dibînin em kêfxweş dibin. Dibêjî te çawa xwe azad kir? Mesela keçek ciwan ji min dipirse. Dibê te xwe çawa azad kir? Ez jî dixwazim xwe azad bikim. Min got netirse. Zaten tiştekî te tune yî. Tu tiştekî nikare wenda bike yanî. Min di klîpek xwe de tu dibêjî tu tu rûniştî tu bersivê şopînerê xwe didi. Yek jê ji te tu gelek pirs çi pirs ji te tên kirin pirsê ku ku balkêş in ê ku ji te tê kirin ji ber ku di yekê de dibêje pirsek ji te tê gotin dibêje tu Tu bi xwedêkî tu ji tu ji dengbêjiya xwe hez dikî ya jî ew stranê ku tu diafirînî tu jê hez dikî? Te jî got ez te rast bêjim ez min ji pirsa te qet hez nekir lê ez ê bersivê bidim. Pirsê çawa ji te tên? Ew pirseke provokatîf ew pirsê ê hestû TV bû. Wan min re dişand zaten qeyda wê jî pir bi serê min êşan. Yanî hela ji bo xwedê ji me re bêje ji stranê xwe hez dikî hez nakim. Min jî got min hez nekira qey min parve nedikir. Min ê ji xwe re bêjta. Min ê veşan min ji xwe jî nedigot. Wexta ku ez ji xwe re dibêjim tew ez ji we re jî dibêjim demekî kêfa min jêr tê yanî. Ev pirs çi pirs bû yanî. Xwedê nayên bîra min ê gelek pirs ji min re tên. Yani pirsa herî zêde ew bû ku tu ji bo çi ew xas tişta dikî? Yani her kes vî tiştî dipirsin. Herkes dixwaze. Yani dibêjin tu çima pir alî ye, tu çima destavêjî gelek beşê hunerê. Erê. Gazina ji kîjan beşî dikin mesela tu ji heq ji kîjanê dernakeve ku ew pirsana tên. Wele ji aliyê lîstikvaniyê heta niha tu rexne nehatî bes ji aliyê muzîkê yanî min jî hinekî wa quretî kir yanî stranê neşiştî femînîzm niza çi û Em ê werin wira jî. Seknek minî wa çîk hebû tûj ez yan ez însaneke tûj im yanî ya rast ev rast e yanî ez di tûj im bi malbatê re jî tûjê yanî. Bi vî rengî ez li qada civakî jî ez tev digerim û ev jî wek ya rast dizane çawa dibin. Wek di. Jê wan de qicixê ji min distînin çunkî ez jineke pir xurt im çun û ew neelimîne yanî jinên xurt bibînin ez hinek ji wan nizane ji bo çi qicix ji min girtiye. Ji xwe bîne bahaneya dike. Belkî ji bo te jîr e. Belkî tu zîrek ji bo were. Carna ew jî. Zaten psikolojiya me gişa xerabe ye. Yani ev jî heye. Ez nabêjim ez pir saxlem im, ew bes gelekî em gelekî bindest in û ev jî bi salan bandoreke neyînî jî li ser derûniya me jî kiriye ya rast. Yani tehamul hindik bûye. Ez nizanim yani ez naxwazim zêde tevî pêk ve jî herim. Hêja me hinek vîdeo hazir kiribûn ku em biweşînin lê tu dikarî ji me bi zindî yek ji wan ew lawke korona sala 2020 tu zane saleke dijwar bi korona derbas bû bi rastî trajîk dijwar te klîpek çêkiribû ji bo ku mere li xwe miqate bi û li der û dera xwe miqate bi xwe biparêzi me got em ê biweşînin lê ez zanim ez bawerim tu dikarî ji me re zindî wê klîpê bêje. Wê Ji xwe ew kilam min li ser daxwaza çêkiribû. Yanî li Kurdistanê însan xwe nemiqate bûn te dî digotin simaq va te dî şêx jina simaqê dişiştine. Xewna xwe de dîtî simaq ji koronayê re baş li Kurdistanê korona bûbû qara borsa. Û îşa hevala jî gotin hêja tiştekî wa balkêş û komîk û çî çêkê ji bo di nav te dî kesên emrê wan mezin de jî belav bibe û yanî wek haydariyek jê çêbibe yanî. Belê. Ka ji te biceribim. Hadi me re bêje spas. Tamam. Ay de xezal xezalam rabiye destingê xwe şitiye mala xwe helal kiriye tasa keva simaqil eniya xwe xistiye xwe di nava ve kolonyayê da kiriye ê de tu nabê delalê ber dilê wê şev jê re peyam şandiye xweşikam rindikam pitikam saet çarê êvarê were binê wê darê ê de keçik ciwane kurmê ya ji xwe evînê avêtiye dilê wê de gotiye sê saet çarê êvarê herim binê wê darê delalê ber dilê xwe bibîn û min vegerim malê Lo lo qurmiçiyo belqitiyo porşewtiyo destê xwe dayê destê keçikê keçik bi koronayê xistiye de jê var de ku xwe wê agir bi serî ketiye mala min şewitî me xwe da ser xestelera me got koronayê li mala me xistiye. Tu her hebî ev çawa tê bîra te tu bi xwe tu dinivîsî dibêjî yan hema yekser. Na ne, ne carekê de mesela ez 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 mesela ez tiştekî çê dikim û ez berdewama wê difikirim ama û ez du sê cara diceribînim heta versiyona a guherî ez jê hez dikim ez îşê wêya ji ber dikim ama ez nanivîsim. Aha bijî wala. Hêja ez zanim te rojnamerê Tu wek me got piralî ye. Te wergera strana Michael Jackson They Don't Care About Us te wergerî Kurdî kiribû û ez bawerim koma bajar bû. Pir navdar bû demekê. Lê tu ciyekî dibêjî ku tu ji wergerê hez nake. Li ser daxwazê bû ya tu tu wergerê dikê wergerê ji dikê. Yani mesela dîsa tedî ewil tedî hêlek min ê hunerî hebû bes min xwe li ser mesela muzîkê hez dikir strangotinê şanoyê filan ez jê dipirsiyam. Bes qada edebiyatê qadeke ewle ye. Yani ez tiştekî binivîsim malbata min naxwîne. Haya wan jê çênabe ez serbest im. Û lewma wî wexta ez hatim zanîngehê me xebatên kurdî dikir ji bo edebiyata kurdî me di ewilî dersê kurdî girtin me kurdiya xwe pêş xist me xwend filan bêvan îca wek kesê ku beşên îngilîzî dixwînin me ji xwe kiribû yanî berpirsiyarî em wergera çêbikin mesela min ji edebiyata amerîkî û a îngilîz mesela min çîrok wergerandin me kovar derxist min karê kovargeriyê jî kiriye çar sala. Li wê derê wek karê edîtasyonê filan bêvan me dikir. Yanî ez tercümaneke baş im ya rast. Mesela ez di tu qadê de ez xwe ez xwe ez nabêjim ez baş im, bes di qada tercümaniyê de ez pir baş im. Yani Ya ku ya ku tu nake tu dibêje ez jê hez nakim yani wergerî nakim. Ez jê hez nakim. Mesela ew stran adaptekirin star ew tiştekî dîsa xweş kêfa me re jêr tê. Mesela tercümekirina metnên ê siyasî, metnên ê ser tibê filan bêvan yanî karek dijwar e û herî zêde jî ez nefreta min ji tercümeya tirkî tê. Tirkî zimanekî yanî nisa çi malbat e? Malbatek te dî mesela kurdî û îngilîzî pir rehet e. Erê di malbatekê de ne. Tirkî û kurdî jî ne rehet e. Îngilîzî û Tirkî jî nerehet im. Lewma ez bi gelemperî bi Kurdî û Îngilîzî dikim. Dîsa ew jî ne karekî hêzan e ji bo perayê. Anha mesela xwe fêrî Almanî dikim. Ez dixwazim di vê derê jî wek tercüman bixebitim. Ji ber ku mixabin wek hunermendeke Kurd mere nikare ji muzîkê jiyana xwe debar bike. Belê. Hêja tu pir ji kîjan hunera xwe hez dike? Muzîk, şano, dengbêjî, tu pir ji kîjanê hez dike? Me me fêm kir tu ji wergerê hez nake. Wele Nêzî bêhtir yanî xwe bêhtir nêzî kîja beşa xwe dibîne yanî ya jî ferq heye ji bo te? Yani ez her duyan dixwa dibû wek pirsa tu ji bavê xwe hez dikî ji bavê xwe hez dikim. Ne were. Baş ji her duyan. Dikim. Bes ez di warê muzîkê de xwe jêhatîtir dibînim. Yani ez di warê muzîkê de min perwerdehî jî girtiye û ez baştir yani ez hakimiyetek min lê heye. Di warê şanoyê de min pir dereng dest pê kiriye, min hê nû dest pê kiriye yani. Min di fîlmekî metrajdirêj de lîstiye û ev tedî aniha em karê şanoyê dikin. Piştî ku ez hatim Min got ez ê werim ser wê a şano ew romana Bextiyar Elî ya Qesra Balindeyên Xemgîn. Balindeyê Xemgîn ya Qesra Balindeyê Xemgîn. Qesra Balindeyên Xemgîn ya ya. Di wir de hinekî behs bike êva ew jî şanoyê tu Çawa dibe ji ber ku romanê Bextiyar Elî gelekî giran in. Pir yanî pir pir giran in bi rastî romannivîsek hêja ye Bextiyar Elî. Ji ku dest pê kir ew ça ew çawa ye çi proje ye? Ya hevalê min lîstikvan Alan Ciwan û derhênerê me Hüseyin Umaysiz wan ji xwe dest bi vê tiştî kiribû. Îja biryar dabûn ku vê romanê yanî bikin lîstik ji ber ku di wê derê de şerê navxweyî heye. Behsa şerê navxweyî dike ya di vî çîroka evîna Sewsen û sê dildarên wê tê gotin. Kameranê Selma, Mensûr Esrîn û Xalid Amûd sê heb kes Ta Guldançî Sewsen jê hez dikin. Îja ev çîroka li ser e. Di binî de em dibînin însan dibin koçber. Mesela wek em jî koçber in. Yani pênaber in, hinekî me pênaber in, hinekî me koçber in, em hatine vir. Û li vê derê mesela çîroka koçberiyê jî di romana Bextiyar Elî de tê vegotin. Ew her sê dildar ji bo her çar yani her sê aliyê dinyê tên şandin û Sewsen Xanim ji wan dixwaze ku balindeya bi xwe re bîne. Û her kê tecrubeyek cuda ji vê koçberiyê distînin. Her kê tên vegerin Sewsen ji wan dipirse yanî te çi dît? Hinek hatin guhertin, hinek nehatine guhertin, hinek venegeriyane. Ew çîrokên cuda cuda yê koçberiyê tê de heye, şerê navxweyî tê de heye, bi awayekî yanî tund şerê navxweyî tê rexnekirin di wê de. Em û me xwest em li ser çîrokbêjiya kurdî bisekinin. Em di rûniştin di saeta me ji xwe re çîrok got. Di lîstika me de jî çîrokbêjek heye û karaktera Sewsen ew jî bi awayekî performatîf yanî ez di lîstikê de cî digirim. Heta niha me lîstik me deh cara lîstibû bes ew jî ket koronayê. Me kir nekir çê nebû. Yanî Em hêvî dikin em dixwe ew du heb versiyonê me heye yek ji bo Ewropiyayê saeteke performans yek jî gold premium Kurd versiyon. Kurdî û ziman çi ye wê bi Kurdî taybet bi Kurdî pir baş. Hêja li ser şanoya te Çi reaksiyon ji te re tên? Şopînerê te bêhtir ciwan in, jin in, bi giştî ne. Çi reaksiyon ser şanoya te tê? Ji ber ku şanoya te bi rastî rasterast çanda Kurdî ye ji jiyana rojane ya Kurdî ye. Dayik in, jin in, çi zanim xwişk in yanî çi reaksiyon ji ser tên? Ê baş yanî pozîtîf, negatîf çawa ye? Heta niha her tişt pozîtîf yanî tu rexneyeke negatîf ji aliyê lîstikvanê ev skêç yanî ev skêça ez çê û komediye ye yanî ya rast wek min got yanî gelê me bi rastî jî gelekî êş kişandiye û em ji kenê em ji ken hez dikin em heneka hez dikin mesela em henekê xwe bi hev dikin mesela tu mêrdîniya zani mesela her. Xwe hevdu dike û dilê kesî ji kesî namîne filan. Belê rast e. Belê rast e. Prototîp min sê karakter me afirandin. Her ew karakterana min di jiyana xwe de dîtine. Bes hinek karakter hene hin tiştê ku min li cem bavê xwe dîtine min tevlî wan karakterana kiriye wek kes nake yani. Belê. Hêja em karin li klîpek te em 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 niha li klîpek te jî binerin. Em kar hevalê me karibin biweşînin yek ji hema kîjan bi ji hersiya. A Nûrê ez bawerim Nûrê Şax berdabû. Nûrê Şax jê berda. Nûrê Şax jê berdabû. Nê ê şanoyê tê biweşîne? Erê erê. Wele wê çaxê a bîkînî ne baştir e. Nûrê Şax. Baş e baş e bera a bîkînî be bera bîkînî be. Belê. Merheba temaşevanên hêja, em ê dîsa berê xwe bidin gundê Hizniya ji wê derê Hacîre Xanim li me digere, em binêrin bê Hacîre Xanim çi dibêje. Êvar baş Hacîre Xanim. Êvara we bi xêr, navê min Hacîre, ez ji gundê Hizniya li we digerim. Wele derdekî min heye min xwe avêtî bextê we, ez hêvî dikim hûn ê ji min re çareseriyekê bibînin. Em gelekî spas dikin ji ber ku tu li me geriya. Ez bawer im mêrê te te ji malê avêt ne wisa? Erê. Û mesele çi bû? Meseleya bîkînî bû çi bû? Xwe min ka ji wer meseleyê ji serî bivêj. Te dî ême keçikek me hebû, keçik tu dî emrê bû 27 û tu dî qismetê wê dernediket. Keçika Nûrikê jî ez nizanim ev keçik yanî xwe çer dike û her ro di ro, her ro di ro, her ro di ro, her ro di ro texsiyek tê ber mala wan, texsiyê xerîb, plaqa Wanê, plaqa Mûşê. Min got yanî vana ji ku tên? Te dî min hinekî araştirme kir, di navê te dî keçika wan jî diran fîşek. Ser çavkê wê a qusika devê wê goştê tirşikekê jê derdikeve. Min got yanî ev çi ye? Navê keçik bîkînî li xwe kirî û xwe avêtî ser Instagramê. Kî wê li wê derê dibînin dibêjin teq û tên xwazgîniyê wê. Min got ya Rebî qey tiştê we re jê hebû? Min got keçika em de tu jî ji xwe re xwe bavê ser Instagramê. Îca keçik ji bo çi heta 27 saliyê xwe nezewicî? Te dî çend sal berê partî hat got wele qadin got çi got heqlerî. Min got heqlerî çi ye xwe min? Got wele qadin heqlerî. Min got qadin heqerî çî xwa min? Got yanî heqê jina. Min got ê. Got êdî hûn nikare qelem ji bo keçika bixwaz li dijî însaniyetê yê. Ê min got xwa min ciya me heqlerî heqlerî emrê bû 65 heta niha heqlerî tune bû em malê bû ciya me li me dixist bavê me li me dixist birê me li me dixist kesî negot heqlerî. Belaş belaş. Weke tu ava kelandî beroşek ava kelandî bi ser serê min birjîne. Û heta min ji Evdilîla re got çavê min derket û Evdilîla hindik mabû qelb qirîzî derbas kir. Qudûmê min şikest. Min got xwe min bine ev keçika me wek xezalekê yî. Ser çavê wê wek nanê tenûrê. Nav piyê wê çar bi host 75 kîlo wek çêleka holandî min du sala şîr dayî. Min got yanî ev keçika me xwedî kirî wek xezalekê ez ê çawa bê qelem bidim yanî. Mesrefa xwe em qas cihêz min jê re çêkin. Min got na wele got tu çawa ji layê xwe re çêdikî tu ê ji keçika xwe re jî çêkî. Û got tu heqê te dil keçikê tune ya Rebî ya Star ez çûm ca Evdilîla min got Evdilîla hal mesele were partî dibêje êdî qelem tune ye. Îja Evdilîla xwe perçe kir got ez ê ilhez ez ê qelem bixwazim. Û li gund yek kesî qelem nexwast bes Evdilîla xwest. Ê ve keçikê belaş hebe kî yê here bi pera keçika bîne. Û keçika me di mal de ma 27 salî ha du salê dijî mêr neke nema dihere ew ê di stûyê me dimîne. Wija min got yanî vê keçika Nûrê. Ew ya diran fîşek ev keçika çawa dihere got te dî bîkînî. Û min jî got temam keçika min de tu jî ji xwe re bîkînîkê xwe xwe ku xwe bavê ser Instagramê Xwedê mezin heta qismetekî te derket. Te dî berê ne werê bû ha. Berê digotin bira qe kes bûka me nebîne. Xwedê berê çavê kesî bi çavê kesî nedibû. Êdî ne werê. Ez û Evdilîla û Xwedê nîşaneyê de me ji hevdû re got merheba. Heta şeva ewil jî destê me bi destê hevdû nebû. Te dî me ji hevdû hez kir şansê me hebû. Xwe min ca min dinya giş guher. Xelk dibêje em ê her tiştê hevdû bibînin û em ê werê bizewicin. Bira qe surprîz çênebe. Ha em çi bikin? Îja keçika me ji bavê xwe û birê xwe ditirse. Tirsi wî dibê bavê min min bîkînî li ser Instagramê bibîne ew ê min şer jê bike. Ê me got em ê çer bike çer bike çer bike. Min got keçika min ra bavê xwe birê xwe apê xwe gişa bloq bike û bîkînîkê xwe xwe ku xwe bavê ser Instagramê. Yallah heta qismetekî de derket. Me ji yer bîkînîkekî kirî êkî foq li adet. Xwe avêt ser Instagramê û hîn du roj neçû got teq. Xwezgîniyekî wê hat. Wî jî bû kêf kêfa min, min got ox ev keçika stiyê min nema û wey qismetê wê jî derket. Vana hatin malbatek ji Qersê. Em hev re rûniştin me qehwe mehwe da hevdû filan. Em kê fatîhê bixwînin. Elhemdulîlah jî tirî. Got wele we me ji ku nas kirî? Got yanî hûn çi kes in? Got em we nas nakin. Got lawkê me keçika we li ser Instagramê dîtiye. Elhemdulîlah got weh got çawa ya? Hal mesele werê derxist keçikê bîkînî. Îca plana me derket. Rismê bîkînî nîşanî Evdilîlah da. Evdilîlah sor bû, zer bû. Keçik da, got yanî ev keçika ji min re ne lazim û got ca wê jî ne lazim. Ez jî ji Evdilîlah hez dikim. Ev bûye du meh me hevdu nedîtiye. Ez bêriya wî dikim Evdilîlah telefona xwe jî ji min re nake. Hacîre xanim gelo tu çi ji me dixwaze? Ez dixwazim hûn lê bigerin partiyê têxin arê yanî Evdilîlah bi xwe ez pir ji wî hez dikim yanî wê keçik tiştiyê me bima. Bisekine nebe ez dikarim tiştekî bêjim. Erê xwe. Telefona Evdilîlah bide me em ê lê bigerin û em ê vê pirsgirêka te çareser bikin. Hadî dem baş gelek spas. Belê temaşevanê hêja bi rastî jî bûyereke gelekî ecêb bû. Niha jî em ê dîsa di derbarê bûyereke ecêbtir biaxivin. Ew jî dîsa ji gundê Hiznî ya. Dibêjin Cemîla li dawetê li bin kiras derpî li xwe nekiriye, deling li xwe nekiriye û ev bûye sedema problemeke gelekî mezin li gundê Hiznî ya. Em ê niha bi Cemîla re biaxivin li ser Skype bes beriya wê reklamek. Belê. Hêja te behsa te behs kir ku tu aniha amadekariya klîpek nû dike ew a devoka a Colemergê wala tu karibê ji temaşevanê me re Ne pir amadem ev fikra wek do pêr bû hat min min got yani ez ji bo lîstikvaniyê jî baş e ku ez mesela devokek din ya a Kurda ez biceribînim. Ka îro di bername me de biceribîne. Wa çîrokek jê bîn me min sansür bike. Tedî min got yani mesela ez fikirîm li gundekî jinek dibe evîndarê jinekê. û hemê gund jî ewilî yani ecêbmayî dimînin bes va vî tiştî pênase nakin yani nabêjin lezbiyen homoseksuelîzm filan behsa va tiştana kes nizani bike bes dilê yani bawayekî xwezayî dilê wê ketiye şemsê. Piştî ku tedî wê û şemsê hew da yani reviyane bi hev re reviyane û dawiya hemî gund wan qebûl kirine ew jî bûne jin û jinê hevdû. Û îja rojnameger tê ew jî ji rojnameger re çîroka xwe dibêje. Navê min biryar nedaye navê wê çi be. Dibe kê Wele ez hê zarok bîm dilê min ketibî. Ketibî Şemsê. Min got Şemsê kam ji xwe re bireve. Got min çawa bireve. Got min xwe çawa xelî bike. Got wele birayê min tune ye erdê bavê min gimî re dimîne. Îja got çi? Îja min got Şemsê me em reviyon. Îja rojnameger hat got gundê me lezbiyen hene. Min got wele gundê me lezbiyen tune em hemgî Kurd in. Dest xweş. Hêja ka hinekî behsa rola jinê di hunera xwe de bike. Di şanoya xwe de. Ev pirsek pir baş e çünkî ez wisa difikirim. Mesela pir nêzî dilê te ye ev pirs. Ya. Gotina jinê, peyva jinê. Ez ewilî wexta di karê akademiyê de bûm, yani wexta ez dikar biçiya Kolombiyayê jî ez li çi digeriyam dizane. Min kilam analîz dikir. Min digot kî ev kilamana gelo peyva jina tê de heye, yanî jina ev tişta afirandiye, fikrê jina tê de heye. Helbet ji ber ku tiştekî gelerî ye pir zor e mere bibîne filan bêvan min bi vî rengî min qafê xwe bi vî tiştî xwarî ya rast. Ez dixwazim bizanim, ez dixwazim bibînim yanî jin li ku ne, çi hîs kirine, ji ber ku divê haya me ji dîroka me hebe. Mesela gelek caran wexta mere ewilî serî radike wek jinekî, mere îsyan dike, mere dibe qey mere tenê ye. Mere nizane ki her kesî yani beriya min 100 sal berê jî belkî jinekê ev tedî lomeye ku ez dikim belkî wê jî kiribe. Bes qeyda wê tune ye. A niha mesela ez wek ez serpêhatiya xwe ez bawayekî jî qeyd dikim wê ji pêşrojê re jî wê bibe mînakek. Yanî ne îro. Û mesela di di filîman de ne tenê li nav Kurdan de ha di cîhanê de werê ye. Hejmara karakterên mêr 10 qatê hejmara karakterên jin in. Rast. Kar zêdetir mêr in. Yanî sîstemeke baviksalarî patriyarkal û jin her tim wek tune bin. Yanî He bijî di bin siyê de yê. Te dî zaten ew qada civakî û qada taybet tevî çêkirin ya. Dibêjin jin aîdî qada taybet in. Aniha ez û te em di qada civakî de ne, ev der ne cihê jina ye. Yanî nêrînek wisa heye û ez jî em û em vê qada ku ji me re hatiye qedexekirin em bi vî rengî dagir dikin. Rast. Tu ji jina çi dixwazî hêja dixwazî jin Ez dixwazim ez dixwazim taybet jî diaspora. Ez dixwazim nenûkê nenûkê ê çîk ê taxme nexin nenûkê xwe. Pişt ez hatim vir li vê derê wek estetîkek cuda çêbûye di nav civaka Kurd de. Mesela nenûkê pir dirêj yanî Mesela ez jî nenûkê xwe dirêj dikim. Ama ê sexte wa dirêj nexweşik in yanî. Weya dixinê û xwe zêde makyaj dikin xwe nexweşik dikin. Normalde xweşik in yanî. Jinê Kurd xweşik in. Gelemperî serî xweşik in. Ez ji wan dixwazim vî tiştî nekin û ez dixwazim xwe hez bikim. Wexta min nabîne ku tu bo tiştê we ekstra li xwe bikin. Ne mebesta min ji bo ku ji wê te tarîf kiriya ji bo ji wê beşa taybet derkevin werin qada din a ku niha ez û te em lê ne te gotiya ji bo wê jî em dikarin çi bikin. Ez nikarim yanî ez nikarim ji wan re bibêjim veya bikim veya nekim filan bê wekî Na, na. dixwazin bes ez dixwazim ew ji xwe hez bikin. Mesela her tişt bi ji xwe hezkirinê peyvek bavê min heye ez her tim veya dibêjim dibê kî mere xatir dixwe. Wexta mere xatir nedixwe kes xatir nade mere. Yani ez ez nikarim rê li ber kesî xim çimkî yê çi îmkan destê min de hebe ez wana bi kar tînim û ez hewl didim tiştekî biafirînim ji ber ku ez pê kêfxweş dibim. Ya rast. Em werin ser stranê tenê neşiştî. Ji xwe ku mere li şanoya te, li klîpê te, li vîdeoyê te binere, mere yekser fêm dike çima te ew gotin hilbijartiye û çima neşiştiye. Lê ez dixwazim tu hinekî tarîf bikî ya jî hinekî behs bikî. Ev fikra wê ji ku hat û te çawa dest pê kir? Ev meyla li ser van te sê stran te albumek derxist ez bawer im sê stran e. Her sê jî Yani serî heta binî ser jinê ye. Ya jî du heb ji wan ez zanim Asya baş nayê bîra min lê du heb ji wan ez zanim 100%. Hinekî behs bike û ya din tu dibêjî ez tersê tişta tu berovajî. Ez dixwazim tu behsa wê berovajiyê jî ji me re bike hinekî berfireh. Berovajî civatê berovajî her tişt tu dibêjî ez berovajî dikim klîpa xwe jî te berovajî çêkiriye. Hinekî behs bike. Yanî min gelek cara behsa vê tiştî kiriye ez naxwazim xwe zêdetir dubare bikim wek min behsa bîska di min behsa sîstema patriyarkal kir ya min got yanî jin her tim di bin siyê de tên hiştin peyva wan wek tune be tê hesibandin filan bi vî rengî wek peyva jinê yanî ez datînim ser masê ez peyva jinê datînim ser masê ez zanim ew ê ev tişt bi hinekan nexweş be. Û tevî ku ez yanî ez naxwazim werim ecibandin jî wexta ez vî tiştî dikim. Ez ez werim ecibandin ox çi xweş. Ama wexta ez neyim ecibandin jî em neşiştîne yanî. Em pê razî ne. Heke ji bo we tiştê ku em dikin ne ne tiştê ecibandinê be jî Canê me sax be ne canê me. Belê. Belê. Em li klîpek tenê din jî temaşe bikin ya asîmîlasyon. Ya. Pir kêfa min gelekî jê re ez barim wê were wê temaşevanê me jî jê hez bikin. Klîpa asîmîlasyon. Xwedê moralê min sifir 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 Silêman piştî vî emrî rabûyî dibe ez ê her ser Lazerê. Min got ma qet ji me afetî nake piştî vê saetê çawa her ser Lazerê riya te spî. Xwedê kes giriyam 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 begê min ket. Îja xwaka te ez wek dedektîfa ha min dev jê berneda. Min got a ser Lazerayê tu di herri ser Lazera te dî her ro di ro her ro di ro her ro di ro min jê re got. Min got yanî ev Lazer ji ku derket? Çûyî dilê xwe xistî yeka çav şîn, yeka porzer û yeka tirk. Ji xêra Xwedê bi şeqeke pêxista binê çoga xwe ya dinê jî bi gota xir bin ser serê xwe de rakireke şeq şeqî bikira. Lê her dilê xwe têx yeka tirk. Îca got, tu çûyî xestiye kaçax ew xwe. Bi Xwedê Silêman nizan piştî çû eskeriyê xera bû ha. Tu dî ev 14 salî bû jî 16 salî bû. Îca viya bû 20 sal çû eskeriyê û îda xwe eliman hinekî tirkî min dî ha carekê ê ji min got got senî sevîyor e. Min jî got senî sevîyor çi la? Got yanî ji te hez dikim. Min jî got wele ez jî senî sevîyor. Îca vana giş amsîmîlasyon e ha. Eskerî jî amsîmîlasyon e, ew ya porzer û ew ya çavşîn jî. Yanî ana ez fêm nakim hemşîre ji bo çi tê gundê me. Bira tixtor were bes e. Bi xwe dest ya cem partiyê. Êdî vê amsîmîlasyona dewletê ya nikare pê wî. Ev hemşîre wek makîna dişîne vir. Xwedê me re pisî. Îca nenûkê wê ji awa dirêj min got yanî veya çawa qûna xwe dişû. Bi xwe dest ji ser xwe fêr. Ez ê pora xwe zer bikim û ez ê çavê ez ê çavê şîn têx çavê xwe. Ez nahêlim. Yanî kurdayetî tiştekî werê xwe kam gere mere mecbûr li mêrê xwe xwedî derke. Yabo wele ev meheke em vê koronayê ketine yanî em ji xwe bi qansêrê ketana ji me baştir bû ha. Te dî em mirin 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 rihistîn hat û çû hat û çû hat û çû de û de û de ez heftakê di qomayê de. Te dî dibêjin bes vanê pîr mîr pê dimirin derew keçika min î 15 salî ew jî çû ber mirinê. Kiş bela min bû nele çavê şeytên were niza ez bo çi tiştê were dikim. Te dî ê me ez ji nivişta hez dikim ez derewa nakim. Min mêrê xwe jî bi nivişta eyar kiriye. Pismamê min bû û ji min hez nedikir û ê min jî bi heft dila dilê min tê de. Min digot pismamê min kila her du çavê min û ê wî jî bi heft dila dilê wî di gulê de bû. Ez çû cem Şêx Îso. Li ser înternetê heye. Wala hêja mere guhdar dikim rastî yekser dihere nav jiyana rojane ya çanda Kurdî. Tu vana ji ku tîne? Vana tiştê serpêhatiye ku te bihîstine, tu tu yanî tiştê tu çawa amade dikî? Ya rast ez ji ber xwe derdixim. Bes ew ew ekspresyon hene tê de. Mesela işte ew ya diranfîşek va peyva bavê min mesela min her tim ev peyva Tedî ez berê ez zaroktî ez pir zayıf bûm. Û îca lê jî mezin im û tedî ser çavê min jî biçûk bû ez awa bûm. Îca ji min digotin devê şey devê goştê tirşikekê jê derdikeve. Herekê xwe dikirin. Yani ji zaroktî bira te dimane. He? Erê tiştê bîra min ma xêra xedê şeqek te bilê wa min ji bavê xwe bîstî dîsa. Tabii ew ew ekspresyon te dî min bihîstine ez wana bi çîrokên nû çîrokê ku wa balkêş û ecêb ez wan bi hev ve kombîne dikirim. Belê. Hêja ez zanim gîtara te jî li ba te ye. Şarja min kêm bû. Em ê bixwazin ku tu ji me re stranek zindî jî ya jî ku tu bixwaze ji me re lêxe. Evet. Kîjan stranek bixwaz lêxe? Wala serdaxwaziyê dibe. Yani tu karine amade be. Yani ez me pir behs em ê ez stranekim nû ez ez li ser disekinim ez weya ji were ewilî ez ê derî lê ket bêjim dawê ji weya ya. Ê baş e. Derî lê ket lawikek hat ser serê min wey tu bi xêr hat. Derî lê ket lawikek hat ser serê min wey tu bi xêr hat. Hêviya tu zû zû neçe çayekê lê ba min vexwe pisîka min ji min aciz e. Hêviya tu zû zû neçe çayekê lê ba min vexwe pisîka min ji min aciz e. Te got çi? Karê te heye? Ah, ah, ah lê li min ê. Ah, ah, ah lê li min ê. Pişokê. Ka were ji te re stranekê bêjim. Ah, ah, ah lê li min ê. Derî lê ket, lawikek hat, pir rûnenişt, derhal derket. Derî lê ket lawikek hat Pir rûnenişt derhal derket Derhal derket Derhal derket Derhal derket Derhal derket Şaş kir. Okay. Telefonam li nakeve kesek li min nagere sibê heta êvarê mame li bende Wow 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 0506 474 96 35 Li min biger, li min biger, şer qediya. Li min biger, li min biger, li min biger, şer qediya. Li min biger, belê min dilê te hîşt, belê min dilê te hîşt, ala spî derdixem bi hurmetê. Li min veger. Li min veger şer qediya Li min veger li min veger Li min veger şer qediya Li min veger Em xwe şaş kirin. Di roja de ez pîr bûme min divê tu li cem min be min divê tu li cem min be Di roja de ez pîr bûme ev ne mala xerîbîstanê Li min veger li min veger şer qediya Li min veger li min veger Li min veger şev qediya Poşmanim lere lay poşmanim lere lay poşmanim Spas, dest dest xweş. Hêja can, em em werin ser e, diaspora. Tu li Ewropa nihe e, ji Kurdistanê û ji tu Stenbolê û dûre tu hatiye Ewropa, Almanya. E, Tu zane li li diaspora hêzeke Kurdistanî pir mezin heye. E, Tu li ser Kurdistaniya diaspora e, li ser hêza wan e, avantaja di destê me de e, dikarin ji Kurdistanê re e, çi fêdayê hebe e, çi bikin e, tu li ser wê çi dibêje mesela e, bikarîna zimanê Kurdî e, li diaspora e, xurtkirina ziman e, li ser çand û ziman û ser çand û muzîk û ku zindî bihêlin e, tu li Almanyayê li Almanya tu çi dibîne? Ji bo ku tu niho ez ez ji te dipirsim bi awirên te bi awirên te tiştê ewilî ku li ba te çêbû li ser Kurdên diaspora ya jî Kurdistaniyên li diaspora çi bû pozîtîf û negatîf? Yanî li vê derê kesên ji Kurdistanê yanî cûr bi cûr in mere nikare wan yanî têxe çîkekê têxe nav kevanokekê. Bes du cûre tişt hene. Mesela di aliyê civakî de mesela entelijensiyayeke Kurd heye kesên ku bi Kurdî dixwînin, dinivîsin, weşana çêdikin, xebata diafirînin, hilberînê dikin. Ev li hêlekê bes ji aliyê civakî ve mesela bikaranîna zimanê Kurdî gelekî kêm bûye. Li welêt jî kêm e, li vir kêmtir e. Yanî Kurd bi vê derê, li vê derê Kurd bi Tirkî dipeyivin. Va tiştekî Ne bi ne bi Almanî bi Tirkî. Eh, ev ev balkêş. Yani Almanî û Tirkî. Mesela zarok zaten li mektebê Almanî fêr dibin ew jî normal e mere zimanê we lê dijî mere bipeyivin normal e. Bes Tirkî çi eleqa yani? Rast. Ev ya Wisa heye. Ev ya ji balkêş ne were ku mere li Ewropa bi bi Tirkî bipeyive ku mere ne mecbûr e. Yani erê bi Tirkî jî mesela Kurd bi hevdû re Tirkî dipeyivin yan jî ka Kurdî nizanin ew jî tiştekî ne baş e, ne xweş e. Bes weya em fêm dikin em dibêjin asîmîlasyon yanî çêbûye nehiştine filan bêvan. Li vê derê azadiyek heye yanî. Û ew azadî nayê bikaranîn. Weke mesela mesela min wek wexta ez li ser Kurdî cara ewil ez hatim zanîngehê min got ez ê Kurdiya xwe pêş bixim. Yanî Kurdiya ku ez li malê hîn bûme. Têrê nakin. Divê ez bixwînim, divê ez binivîsim filan. Wek bi welatparêziyekê min dest pê kir lê aniha hemî xebatê xwe ji aliyê tercumê bîre ez ji ser kurdî ez jiyana xwe dimeşînim yanî ev jî heye. Baş e tu ji ciwanê kurda re çi dibêje li ser kurdî? Taybet jî taybet jî yên li diasporayê li ser kurdî. Em dibînin ku tu çiqas bi zimanê xwe rehet û tu çiqas kêfxweş e, tu çiqas dilşad e û tu hunera xwe dike û tu ew kêfxweşiya me re dibînin. Tu ji ciwanê me re çi dibêjî yên ku bi tirkî û welat zimanê welatê ku lê ye li malê jî bi hev re jî dipeyivin. Yani ez ê ji wan bibêjim çi? Yani gotinê nabe yani gerek bawayekî bibînim her kes dibêje em her dibê. Ev zaten ji van gotinanê wisa ez aciz dibim. Wexta însanek vî tiştî dipeyivin ez aciz dibim. Bira pratîka te hebe ji xwe re bike Kurdî bi însana bide hezkirin bira însan jê hez bike mesela wexta ez tiştekî Kurdî dikim tiştekî komîk ez dikim însan kêfa wan jê re tê. Dibêjin yanî Kurdî çi xweş e, çi zimanekî xweş e. Me van ji bîr kiriye ha. Kurdî çi zimanekî xweş e me ji bîr kiriye yanî. Rast e, rast e. Mixabin. Li bin vîdeoyek te min şîroveyek pir balkêş xwend yekî nivîsandibû gotibû min sed carî vê klîpa te biriye serî û dîsa lê guhdar kiriye û ez ji kurdiya wê têr nebûme. Dilê min germ bû bi rastî wextê min xwend. Wê çaxê jî min got bi rastî tu wek navê xwe hêja ye. Tu ji ber ku heger ku mere wê hestê bi yekî kurd re ya ji yeka kurd re çêke ciyê kêfxweşiyê ye. Hêja belê proje tenê pêş çi ne te behsa tana piçek klîpek ji yanî piçek ji axwenî devoka Colemergê ji me re got. Planê tenê pêşerojê çi ne li ser muzîkê, li ser şanoyê, li ser dengbêjiyê stran planê te çi ne? Yanî ez aniha ez ama ez ez ê albûmeke din derxim ji sê stranan pêk. Set ji xwe yanî stranê min berê ne yanî. Ez wan jî derxim bes vê navberê de min stranê nû jî çêkirine. Ez ê strana belav bikim. Ew vîdeo vîdeoyên ku ez li ser YouTubeê çêdikim ew ê ku zêdetir bala te kişandine filan ew ji bo min ne projeyek in ya rast. Tevî di wexta koronayê de Em li malê bûn û ji acizî wek ew ez min xwe re yanî ji bo ez ez ji wextiyan wexta mesela ew di vîdeoya asîmîlasyonê de heye ez wê tirê bi rastî jî ez bi xwe dikenim yanî te dît vê ya ha gole go serî sevî were min jî gole wexta cara ewil yanî ez min kamera danî ew tişta mesela baway Belê. Klîpê de tiştê balkêş ji ji bo min ku tu dibêjî bera tenê doktora bişînin bera hemşîra neşînin. Ew rexneyek mezin dibin de heye. Fêm dikim. Mesajek tê de heye. Na na doktorê jin jî hene mesela. Belê belê. Hayam ji vî tiştî heye bes ka kê fêm kir kê fêm nekir ez wê ez nikar pêkevim. Ev sana ez bawer nakim wê pir dirêj berdewam bikim. Piştî ku ev korona qediya û kar û barê me yê jiyanê dest pê kir, ez zêdetir dixwazim di qada profesyonel de cih bigirim. Yanî way zaten lîstika me ya şanoyê heye, lîstikek din di pêşiyê de heye û hinek projeyê filîma hene, filmê metraj dirêj û metraj kin. Û aniha ez min xezeba xwe berdayî ser senaryoyekê. Ez senaryoyekê dinivîsim li ser serpêhatiya xwe ya ya di hepsê de. Bes bira ez dixwazim yanî wek jineke zê binivîsim ez dixwazim derhênerek jin bikişîne ez ne derhênerim. Derhênerek jin bikişîne. Wala tu karê wê jî bike hêja. Û ez dixwazim yanî lîstikvan hemî jin in, gardiyan jî jin in û ez kameraman jî jin be bes projeyeke ji aliyê jinan hatiye çêkirin ez dixwazim binivîsim. Tabii ki nivîsandin ji bo min qadeke nû ye û senaryo jî bi rastî jî dijwar e me re binivîse. Aniha ez wêya dinivîsim. Belê. Di warê muzîkê de çawa ye tu stranê tu gotinê stranê xwe bi xwe jî tu bi xwe dinivîsîne ne werê? Erê. Yanî gotinê stranê xwe ez bi xwe dinivîsim carna jî ez helbesta dikim stran. Mesela strana Amîna a belkî Ka dixwaze ez wê ji we bibêjim. Ew te dî dibê kî ew helbesta Roşeng Rojbîr e. Peyvê wê pir xweş in yanî helbestek dirêj bû min beşek jê girtiye. Navê helbestê 17 ye. Dibê kî ku pêxemberekî me hebûya pêşî me yê doza pêvekirina seriyê me yê ji gewdeyê me veqetandî bikira. Yanî. Ev wek referansek ji bo hemî serhildanên Kurdan e. 29 serhildanên me ne ya a herî mezin ya Şêx Seîd. Ji ber ku serê serokên me dihatin jêkirin û bi vî rengî ew serhildan dihat binpêkirin. Û dibê ku pêk baniya menê jê bixwesta ku ew hestiyên di bîran de jî dîsa bi goşt bike. Goşt yanî ji ber ku ew ew jî behsa jî tenê dike yanî însanê ku hatiye giran e ya rast. Rast. Ku pêxemberekî me hebûya Pêşî me yê doza pê vekirina seriyê me yê ji gewdeyê me veqetiyayî bikira. Ku pêkbaniya Belkî me doza bi goştkirina hestiyên di bîran de jî bikira. Ku bibûya Ew roj, ev roj e. Ew roj, ev roj e. Ku pêxemberekî me hebûya. Û weke pêxemberan bûya, ne wek hebû û tune bû, weke bû çûbûya. Qey me yê wê dovê bi her kesî re bi hesikan dew li ba bikira. Ew roj, ev roj e. Ew roj, ev roj e. Van gîtara min pirsgirêk e deyîn da xwe. Dest xweş hêja. Hêja hinek pirsê me yê magazîn hene em dixwazin ji te bikin. Lê tu karî bêjî pas derbas ke karî bersiv bide. Em ê hinekî bi îngilîzî bêjin ya barbecue. Em ê te bibêjin. Ez dest pê bikim. Bê, kerem ke. Adê. Bêje em wa dest pê bikin. Çi te xemgîn dike? Çi min xemgîn dike? Of, pirsê pir zor in vana. Tamam em derbas kin. Çi te kêf xweş dike? Çi te dikenîne? Yanî stran gotin min kêf xweş dike. Stran darkirin min kêf xweş dike. Tiştê min xemgîn dike jî gelek in. Wexta ku însan ji min fêm nakin ez pir xemgîn dibim. Baş e, dilşadî ji bo te çi ye? Dilşadî ji bo min evîndarbûyîn e. Belê. Di dema çi bû berî dest bi van hunermendiyê bike, van şaxên hunermendiyê. Te dixwast tu çi karî bike? Min dixwast ez mamostetiyê bikim. A çi? Mamostetiya Îngilîzî. Ê tamam. Ji xwe te xwendiye. Tu ji kîja sporê hez dikî? Ez ji yogayê hez dikim. Ez her ez yani hewl didim her ro di ro Hêja tu û yoga. Peki qasê xwe rê te bidim. Na spor dereng ketiye jiyana min ew ji min hepsê de xwe fêr kir. Li wê derê pirtûkek hewa yogayê bû. Mesela ez nikarim birevim, ez nikarim ew sporê kardiyo filan ez nikarim bikim bes ez ji yogayê. Jin aramiya ruh arami aramiyek. Baş e tu ji kîja xwarinê hez dikî? Of, ez pir xwe ez pir xwarina hez dikim. Yani ez za ez kutirka ez hûr û rêvî hûr û rêvî favoriya me. Baş e gotina herî zêde tu jê hez dikî û gotina herî zêde tu jê hez nakî çi ye? Hmm. Gotina herî zêde ez jê hez dikim. Were ye. Okay. Were. Were. Hevdu re bû were yani xwe hevdu gotina jî hez nakim jî min ji bîr kir. Min ji bîr kir yani min ha. Min ji bîr kir yani tişta wexta ji bîr dike ez vî tiştî hez nakim. Gerek me ji bîr nekine. Mühim e. Çi te bi heyecan dike û kelecan dike? Çi min bi kelecan dike? Wexta ez wexta ez jinê ku yanî wek frekansa mejiyê me li hevdû dike ez dibînim pir kê pir ez pê bi kelecan dibim yanî. Pir baş. Çi te ditirsîne ya jî tu ji çi ditirse? Hmm. Yanî îhtimala ku îhtimala ku heta ku ez bimirim Kurdistan azad nebe min pir ditirsîne yanî. Ez bêm ke beriya ku ez bimirim qey wê bibînî yanî. Salî bikim hê 70 sal heyî bine ji Hêvîdar im zûtirîn demê de be. Hêja tu tu ji kîjan stran yan jî helbestê pir hez dikî? Ya ez pas. Tamam. Di nav Kurdistaniyan de tu ji kîjan kesayetan hez dikî? Di nav Kurdistaniyan de Leyla Qasim, ha? Erê. Yani kesayet ez ez ew qas ez ne hemî kesayeta ji ez baş jî nas nakim. Helbet Leyla Qasim, Arîn Mîrxan, Ayşe Şah, Leyla Bedirxan. Hêja min ji bîra kir ez ji te bipirsim tu qet fikirî tu bi îngilîzî jî bistirê? Erê ez distirêm. Yanî me stranê te dî min got ez peyvê xwe bi xwe dinivîsim ez aniha jî peyvên me komek muzîkê em dikê ava bikin navek jî diyar bûye navê wê Birds of Babylon e. Hevalê min jî wek bavê wî ji Misirê ye, ciya wî Alman e. Bes ew bi xwe Alman e yanî. Û em bi hev re me dest pê kir em muzîkê çêdikin, em stranê Îngilîzî û Kurdî çêdikin. Baş e, bajarê herî zêde tu jê hez dikî û dixwazî lê bijî. Mêrdîn. Bizanî. Belê. Pirsa dawî hêja vana daxwaza te ya jî xeyala te ya herî mezin çi ye? Yani ez dixwazim filmekî Kurdî yê pir baş çêbibe û Oscarê bistîne. Bes tabii ki ev mijareke pir tevlî hebe ji bo ku mere karibe ji bo Oscarê wek nominate yani wek endam endam namzet mere were nîşandan divê mere ser di navê dewletekê çêbike filan. Yani çêkirina filma filan bêvan yani ez biraqa filmekî di wê qadê de wê çike wê Wê qelîtê de were çêkirin çunkî ji aliyê film amûreyeke digihêje gelek kesan. Yanî ne wek pirtûkayê zûtir belav dibe. Filmekî mesela ser xwe çêkin, filmekî baş wê bigihêje tevahiya cîhanê yani. Di xeyala te de ku tu wek şanogerek ya jî wek di filmekî de ku tu bilîzê û ku tu Oscar bigire di beşa ne dûrî aqila ye. Yanî helbet yanî ez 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 ê gelekî kêfxweş bibim ku ez di filmekî baş de bilîzim û performansa min jî baş be û xelata ji bo lîstikvaniyê bistînim. Bes yanî ne bi taybet Oscar filan yanî festîvaleke navnetewî ya baş ez tê de karibim werim bijartin helbet wê ji bo min şanaziyek. Baş e. Hêja tu tu sînema Kurdî çawa dibîne? Di çi qadê dibîne? Yani van demê dawî van deh salê dawî sînema Kurdî gelek film hatin çêkirin û derhênerê me gelek derhênerê me navdar hene û filmê me navdar û gelek tu çawa dibîne? Yani pêşketina sînema Kurdî. Yani hê jî mixabin yani ev deh salê me ye em me dest bi xweşikî filman kiriye. Yani beriya wê jî ez hêdî aniha wa hinekî zêdetir bûye. Hê jî sînemaya Kurdî bi çapîka dimeşe yani. Hê nehat ser hê nebûye yani niga neketî me dibêj niga ketî. Niga neketî bes ev hewldanên niha hewldanên pir baş in karên cuda cuda xweş jî derdikevin. Bes. Yanî ji bo ku me re di warê hunerê de me re tiştekî baş biafirîn divê mînak li ber me re pir bin. A niha vana hemî mînak in. Bi xeletiyên xwe û bi serkeftinên xwe. Ê ku di pêşerojê de mesela wexta hineka filîm çêkirin ew ê li wan binêrin. Ew ê ka çi rast e çi ne rast e filan. Hêja em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe. Dil dixwast gelekî bi saeta bi te re rûnên sohbet bikin li ser hunera te. Tiştê ku tu dixwazî Te got maksimum saetek wa ser saetekê. Xwişka min me got deh tiliyê te deh huner. Şanoyê, muzîkê yanî gelek in. Wala saetek pir hindik e yanî ez bim du saet bûna. Lê tiştê ku tu dixwazî tiştê dawî tu dixwazî ji me re bêjî heye. Yani ez gelekî spas dikim bi rastî jî tu mazûbanek baş derket yani ez te tebrik dikim. Spas. Spasiya hevalên di rejiyê de jî dikim. Bi rastî jî yani her tişt bi awayekî gelekî xweş meşiya yani beriya organîzekirinê jî a niha jî ji bo min jî yani wext zû derbas bû. Û sohbeta te jî xweş bû ez gelekî spas dikim. Gelek spas ji bo te jî hêja û em di karê te de serkeftinê dixwazin û qewet bi ji te re ji ber ku tu gelek karî dike her mala te ava be. Em ê bernama xwe bi stranek te bi dawî bînin û em serkeftinê ji te dixwazin û tu her hebî mal ava bî serseran serçavan. Serçavê min. Temaşevanên hêja gelekî spas ji bo ku we li me temaşe kir. Em ê bernama xwe bi stranek hêja ne Tirk bi dawî bînin. Dema we xweş, dilê we geş be. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Derî lê ket, lawikek hat ser serê min, wey tu bi xêr hat. Derî lê ket, lawikek hat ser serê min, wey tu bi xêr hat. Hêviya tu zû zû neçe çayekê li ba min vexwe pisîka min ji min aciz e. Hêviya tu zû zû neçe çayekê li ba min vexwe pisîka min ji min aciz e. Te got çi ye? Karê te heye? Ax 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 lê li min ê. Ax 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 lê li min ê. Şokî, ka were ji te re stranekê bêjim. Derî lê ket, lawikek hat, pir rûnenişt, derhal derket. Derî lê ket, lawikek hat, pir rûnenişt, derhal derket. Derhal derket, derhal derket, derhal derket, derhal derket.